Ev sale de ji ber hişkatiya salê û pilêt germatî gelet kêm, baran gelek nebûn. Bi rastî jî rêja persîv û kuxkûsîn kulbîna geleka zêde bû. Gelek cara welêt kir ku rêjeka geleka mezin ji zaroka bêne nivandin, taybet jî ev ê di bin du saliyê de. Ku wek ya diyar jî ev sala strênê korona jî ku pêla çarê ye ya korona ku bi navê omikron, Ev e jî her rêjayê berev zêdebûn e. Li dev hemî jiya bes li dev zaroka jî heke em rêja vî vayrûsî ku vî strênî berawerdiyê li gel strênê dilta û yê di berî nûke bikeyn pêlê di berî vê gavê rêja zaroka zêdetir. Amar yanî ke em zanîn ku yê di heftiyadî em şên bijîn heta 800 heta 900 nisexa seredana nexweşxanê dikir. Ji wana jî 60 heta 70 nexweş hatine nivandin nava nexweşxanê de. Ji ber vê zêdebûna rêjê bi rastî jî em gelek caran neçar bûyîn du nexweşa dayîne ser textekî ku ev êdî firên mayê di saxlemiya cîhanî, Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî nabîtin bes hinde cara em mecbûr în çunke em neşîn bijîn em zarokan nawergirîn. Ji ber vê heftiyê de pîçek rêje berev kêmtir e. Ev virûke me dît ku çi texta du nexweş ser nebûn bes her paya qepat bû. Yanî xeste rêjeka mezin e bi rastî û ev ê di seredanê jî ez çim bijime te vê gavê nêzîkî 500 bû 600 yanî pîçekê wazî baştir e. Em hêvî ji xelkê xwe dikeyn pitir xwe biparêzin, pitir zarokê xwe biparêzin da her giyanê we saxlem bîtin.